Daka min li wê derê ma hate cî revî hate vir. Şêvekê winda bû heta sibê ez lê digeriya. Evdo Heyder Muhemma Gundê Qicilqin Ava tarîxa Xwedê ez tarîxa nizanim kengê ya tarîxa wextê firîq ê ava bû. Wextê sala firîq nizanim kê kî tarîx bû. Wele em zaro bûn, em li gund de bûn, em kehnî hebû. Nîvê gund Kahniya du eşîre du eşîra bû. Nîvê nîvê gundê ser avdan li ava vî mala xwedê ava ew jî çika ye kahnî jî kahnî jî niha nîne çika ye. Û ser felah ser ziraet bû ser pêş bû ser bûstana bû. Li cihê wê demê îşkalê mîriyan niha xweştir e. Îşkalê mîriyê xweştir bû, cihêlî a xweş bû. Gund gund gelekî xweş bû, gelek eşîrek bû, du eşîre tê de bûn, hemû pêkir xweş bûn û li şêva şêvberatê mesela wan dîm dîlan bû, dihul û tembûr bû û dîlan bû. Dîm dawet bûn lê weka war bike iş dirûnê dihatin, pahlê iş dirûnê dihatin, war bike ev roj ev rojê dirûnê bûn û şêvê dîlanê dikirin. Kêfa wan dihatin. Wextê firîq ava bû. Eşîra heva ava tê de bû, du eşîr bûn. Niha niha mintiq me hevavan me DAIŞ û kahnî bû, şuxul bû, pez bû û bi rojê dirûn bû, bi şevê dîlan bû. Sîpi bûn, kêfa wan dihatê. Arbika saet du hicûm hicûm çêbû li Girzirê. Em li Qizilkend bûn, xanî me pejirandin, me dîhnî dayê. Em pê ve çûn. Me got pê ve çûn. Bawer bikim pê ve çûn, em negihanin sera wan bazdan hatin rojhilatin. Bawer bike qeweta me pê neket. Ê wan in me çûn, ê wan ê me li wan neçûn. Ê wan du bav bûn û hemwer bûn. Û ê me gelek bû reşeşek bû. Qeweta me pê neket. Erza xwe sewalê ji min kirine wekata û niha. Min rastiya hemî min got Allah ez rastiya hemî ji te re dam. Me rastiya hemî da. Min got ala partî ala baş da. Pêşmerga baş da qeweta me negihayê. Berî hingê ez got welehe di Babil ser laşê me re çê em tirka we nadin. Û tirka me dan qeweta me pê nekirin em me jî baş da em kewtin Cûyê û qirê cûwa. Berxwedaniyê ma ma em li van qera van her du kêl nuqtê me li van kêla bû. Minteqa ma qenc bû ji ji derê ji ji qibletê himî çêtir bû minteqa ma. Minteqa xwe ma berneda. Me bi temametî berneda çû qeraçên ma dîm nuqtê me tê de bû. Û çû wê de bû û qeraça de bû. Û bi şêvê carna me xwe berz da me digot qey em em hineka digirin dikujin. Me xwe berz da ser şari'ê. Wele ev rast e ne derew e. Me xwe berz da lê bi xwedê hay heme hay heme û ew bûn bi xwedê me newêrin xwe lê derînin. Wan ê me wan em dikuştin ê me tiştekî wan nedikir. Lê bawer bike xwarin nebû û bawer bike av nebû ba dilê min. Nebû a kêm bû. A. Bawer bike min li wacib bûnê vir bawer bike sibehê me ber. Ema ez bi xwe xwedê jî tê de bûm, me berû dixwarin. Min nan nebû. Du berû sê berû me dixwarin em pê pê disekinîn. Me ji bo qenc. Av nebû, ava kêm bû. Xwarin dîsa bi dewlet bû bes av av zehmet bû. Av nebû ava zehmet bû. Bi xwedê me jêk red kirin eybî. Ez got çawa em ê em ê baş denin ji ber van. Vêca van pêşmerga got got baş neden ya di babir ser pişt rast bin. Em em tirka we nadin. Ja ma ke rast a. Êvara a teqeha deqîqekê xwe negirti. Lazim birqî jê re hat got xwe xelas kin. Wan xwe xelas kir. Wele ma şer kir heta heta roj saet du heta roj hatin. Dîsa şerê kirî qefletê hemî aliq Îraniya jî şer kir û Girzerê şer kir. Ya êkî dî şer nekir, şerê DAIŞ nekir. Qeweta wan pê nediket. Piştî ferman wele em ketin qerê çûyê em çûne minteqa şemalî. Aqilê min çar roja ez mam û ji vegeriham. Min got ez ji vê axê û avê bêm kuştin ez ez tirka vê axê û avê nadim. Em çi cara hatin kuştin. War bike ez qubaşî û kêrtê dî bê. War bikim çar çarê tê de bûn. Gotin va dehşe hat. Bawer bike me got de bav gora van miriya hemî Em ji vir nelivin ya dehş bê hey dehş hat heta tê qubê difecirînê. Elem bîşta bêtir dikujin. Zilam teqikên mirê. Nedî nedî min mirê teqikên mirê. Wele ji kê ji her do kê ji vê kêlê û vê kêlê berdanê başdan vegere nehat. Em neman em em îne gêş neman bes hatin. Bi zaro man. Ne gelekî laqilê me salekî nema. Salekî nema. Wele em gelekî kêfxweş bûn. Em gelek gelek kêfa me hatê. Me bawer nedikir ev em tu em tu ser cihê xwe bikevin. Bes me dîtin ma tenam êdî wan dîtin ma ew dîtin. Wan em dîtin. War bike carê saet 12 nîvro ez hatime Qizilken nîvro bû. Dehşî vê dera me dîhnî wan dîhnî mir da min dîhnî wan il da. De min got Allah ya hûn min dikujin ya ma tiştinê xwe malê ji bîra kiribûn. Ez lê vegeriham. Piştî ez lê vegerihayim, wan ez dîtim. Ez çûm, min got hay hatin nîwala nêjinga hay hemer ne hemer ban xwedê min em ê şerekî ken. Min got te nuqteyên ma, min got ez ê çim guhê wan min bê. Got dê ara. Xwedê ne ew berê min hatin ne ez ber pê çûm. Ew li vê derê bûn, dîhnî mal da. Piştî ya çûn hatin xanê ma luqme tê kirin fecirandin. War bike tu do tê de kuştin. War bike min got min got bo wan min got filan xanê ên ma û filan jî min deri bend nekira neçinê tê. War bike wan war bike ku derê metbexê vekiribûn pê de gunha fecirîn her do kuştin. Bawer bike em hatin. Laşê wan. Saet dehî îşê vêya. Tava baranê ya û xanim bindey keftiya. Û bi Xwedê va me nizanî dehşê dora xêne hina nîna. War bike aqilê min em çar pêncek hatin. Got saet çar em ê çinê laşê wan înin. Çarê ê pişnî şev. Min got na. Got çima? Min got niha mir çin tînin saet dehê şevê bû. War bike em min got heta çar bê hey hey deh saet kêrtê kemînê di ber me deynê. Hey kemîn danî êkî ji me xelas nabê hem hem pê neesa. Ez vî navî min got eleya niha min çinê. War bike em hatin xanê me bû. War bike min gota wan min got deb Ellah êkî ji we birî min naçê. Min got hûn hemû sîpina. Min nîvê sê paş emrê min çûna. Û min got gunehê min li we bê heş kuştim hûn helaqatê xwe ji min bînin, heqê xwe ji min neynin. Ez ê bira çim bi bikin, ez ê berê gir berdin nê hema çim min bikin xwe xelas kin. Hûn sîpine hûn notê na. Wa hûn zaro ne we tiştî nediya. Bawer bike ê pkk kêfa wî hate. Dem min got eleyê giş we bêrî min naçê bawer bike ez berî hemû min reşeşa xwe hilgirt ew ji tipaxanê me bû. Ez çû ez hatim bawer bike min anî ser serî û pa ew li pişt min bû. Bawer bike dor deh panzdeh gava ez meşîm û Xwedê wan jî da dû min. Got Xwedê tu bi tenê naçî. Êkî ji mesûlê pkk û êkî ji cemaeta me ew jî min re hatin. Ez berî wan gihame xênê, tiştek nebû. Wela laşê û me laşek anî û yek jî li bi xênê ve mabû. Bawer bike heta me laşê wî deranî, bawer bike me newîrîn cixarekê bixwin. Me newîrî cixarekê got me got bi me dibêhnin. Me hawîrî gund girt, me bi sê nuqta hawîrî gund girt heta me laşê wî deranî. Wela Xwedê qedan me laşê wî saet deh yan duanzdeh niza me bir zêhnê. Silehê wan li wekê me bûn tenefêl bûn me xwe lê dertanî. Hey hey ne hemerû du bav bûn hemerû du bavê me ber jî dayê fêde tê nebû. Me şerê wan jî kir fêde nebû tê neçû. Bes hey tenefêlik bûn wan newêrî xwe da ser me. Wan newêrî xwe nêzingî me kir. War bi gal vê vê rê re hatin em li qerêj bûn ez rexa gund bûm. Çar tene êlij wê va daş hat. Me got bawer bike min ji gund em ji dora gund naçin heta tên ne di bavin e ne hemerin em ê şerekî xwe kin. Bawer bike em dor deh peya me li dora gund tewiqanda. Ew Hineka ji wî alî telqi berdane wan, Xwedê nehatin vir, ev werda çûn. Çûn gund berê bi gavara wan. Teremvêlê teremvêl bû na dibabû ew. Dibabû ew van ne ma xwe berê digir û ne wan xwe berê digir. Ekem fayê niha jiyanê dika, wegî şam şekire weten şêrîntir a. Hay çend dil wir ma her taliya wan hatin na vira. Hay çend dil wir man herê ên. Hay rojeka zû jêka dereng çêtir a. El ba min wiha ye ez wiha difikirim.